افسی و شش روژن گو باجار نسیبینی یه باکور کردستان دبن گله و بمبین ارتشا ترکیه ده. باجار نسیبینی یه هفسینور باجار قامشلو جددو مها آدارا بوری ده اپراسیون لشکری ین ارتشا ترکیه بسرده بردوامن. دجی یکینین پاراستنا سیویلان. ولگوری آگاهیان هجمارک مزن جکسین سیویل جیانا خواج دست دانه و پرانیا خلکن باجیر جی کوچبر بونه. به ناور نسبین بن بمب باران کردن دبابه و هوانا و سیارن زرخینه. به صدام گله دبابه تاخا عبدالقادر پاشا فرات دیجله خانه کاکتن. چاول جزیره اردیلا کرنیک سور اردیلا کرنیک تاریخ کرده. خواستن من دابکن aynı tişi bu nesebini çıkar. Abiya çima kas ekaz şopinin tolhaldan edikin. Ev sekene leşkeri ya binavi qijliye. U tê diyare goçawa leşkerên Türk Cebilxaneya xwe ve duguhêzin vê deverê dibin erdê de. Di operasyonên xwe de artêşa Tirkiye piraniya taxên bajêr bordoman dike. Ji bargehên xwe yê leşkerî li ser sînorê di navbera Qamişlo û Nisêbînê de. û bi sedema wê hin taxên bajarê Qamişlo jî beramber gule û bombeyan tên. Saat 8 sibehê dengê teqînê hat ez derketim zarokê xwe deqîna awilî. Zarokê xwe xiz xurfa dawî dê teqîna didwama xwe nedît ez derketim dikana min çû xaniyê me mala min çû. Welatiyên bajarê Qamişlo giraniya şerê godukolanê bajarê Nisêbînê de di qewme dizanin. Ji ber ku ew li ser dengê top û guleyan radizin û şiyar dibin. û vê yekê metirsiyeke mezin di nava xelkên bajêr de çandiye û bi taybet di nav zarokan de. Li Nisêbînê şer topê yani em li vir bi rastî xew bi çavê me nabe zarokê me yani histêriya barçê bûyî ji ber dengê va topa. Mermî bi ser me tên taxê me dibin mermiya denê zarokê me tirsin ev yanî çend mermî tên dikevin yanî malna. Êrişên dewleta Tirkiye li ser bajarê Nisêbînê û her deverên Bakurê Kurdistanê dewam dikin. Di dema pêdengiya raya giştî û ragihandina cîhanî li ser wan. Em niha li ser sînorê Tirkiyeyê li nêzî bajarê Nisêbînê ji hêla Qamişlo ve. û li gorî dengê guleyan û dengê bomban û bilindbûna dûmanê diyar e şerê giran yê ku di kolanên bajarên Nisêbînê de tê kirin. Nubar İsmail NRT Qamişlo.